Tê sikurê ye. Nîv kîlo. Ev jî ava goşte heval. Hevalino roj baş ji we re weke ku min gotî we silavê min dîsa li we hemû ke hene. Ji ber ku ez ji vê nexweşiyê rehet bûme bi rastî dilê min naçe her tiştî. Nizanim dilê min çû çorbekî. Min got ez ê dest pê bikim çê bikim. Înşellah xweş çê bibe. Ev goştê sikurê ye. Nîv kîlo bêhtir e. Ez ê me avin berda ser, ez ê di vê beroşa deqa de kelênim. Belê hevalno me goştê xwe keland, goştê xwe min ji hestûwa kir, ev goştê min derket. Min hûr kiriye. Ev hestûyê wê ne, ev hestûyê wê em ê avêjin. Ev jî ava goşt e hevalno. Ava goşt ez ê niha xime beroşa xwe de. Ez ê agirê xwe pêxim. Ava goşt tişta ku pê ketiye. Ev bû diqede. Ava goşt. Ez ê niha ava kelî jî çar qedeh ez ê berdim de. Wê bine şeş qedeh. Dido. Sisê. Ev bû çer. Çar qedeh av, du qedeh ava goşt bû şeş qedeh. Ev jî wê niha kelê ez ê qelpaxa xwe deyme ser ez ê terbiya xwe hazir bikim. Hevalno zerikeke hêkê ye ji bo na ku mast neqetihê. Zerika hêkê ye. Ez ê sê kevçî ard ximê de. Hinek dibê erven, hinek dibê ard. Ev sê kevçî ne hevalno. Ev ji bo na ku neqetihê. Ez ê sê dendik sîr rendekim. Tama şorbê xweş dike. Min sîra xwe xistî hevalno. Ez ê du kevçî ava leymûna yanî weke nîv nîv leymûnê. Ava lîmonê min xistiyê de. Qedehek mast. Ez ê bi hemûka levxim. Bisekine. Belê hevalno em ê niha av nîj vê ez ê berdime ser mastê xwe mastê xwe bi paş levxist. Ji bo na gone qethê ez ê avê ximê de û ez ê dîsa ava xwe berdimê de. Niha ava xwe zê berdimê hevalê. Şorbekeke hem proteîna wê heye hem ji bo nexweş e. Hem bi rastî jî dilê me re wilo lê dibe vê şorbê. Hele va roja jî heval me pir dinya cemidiya. Yani ez dibêjim ev hewa li her derî jî cemidiya. Ji bo ne bo ne qet hê ez pir lev dixim. Û xwe jî me berdabû nav goştê xwe, me ew neda xuya kirin. Çawa bikelê ez ê goştê xwe berdimê de. Çend kelwê ênê de û hevalno dîsa ez ji we re dibêjim ez dixwazim ku hûn Ecibandinê ji bîr nekin û şîrovê xwe ji bîr nekin û heya hûn karin kî ji we bibînê ji bona alîkariyê bi rastî ez dixwazim ku hûn bibin endam, bibin abone û hûn qenalê me guhdar bikin. Em ê gelekî kêfxweş bin. Beleh velo way kelî şorba me. Ez ê goştê xwe xime nav de. Goştê xwe gom xistî ez ê dîsa kêlîkekî kelênim. Yani goşt heta mikarî bê wilo mihûr kiriye bi rastî. Çend kelwernê de ez xelas dikim. Li vê derê jî di kevçî rûn in. Yanî em dibê rûnê malê wekî dî dibê tereyax. Tereyaxa. Ev jî got rûnê me sor bû. Toz, îsota toz heye ya gelkî hûr hevalno ya me ew nîne. Ez ê hinekî ji vê îsota sor ximê de kevçîkekî. A toz baştir bû ku hebana. Başqa baharat tiştekî dî nakeviyê de. Xwe jî min li goştê xwe kiribû em ê meyzên wextê ku şorba me xwe ya wê kêm bê em ê xwênî lê kin. Ew ne piskirêk e. Te girt? Were ser sor bû rûnê me ez ê wê dirim. Ez ê wê jî berdime ser. Şorba me çêbû heval. Bes. Belê hevalno şorba bi vî rengî çêbû. Afiyet bê ji me re jî û ji we re jî hevalno. Ev şorbeke gelkî xweş e. Ez dixwazim hûn jî biceribînin. Afiyet bê ji me re jî û ji we re jî bimîne di xweşiyê de şev baş.